Piştî ku çekdarên YPG û Qesedê amadekariya xwe ji bo rêzgarkirina parêzgeha Swêda dana xuya kirin, nivîskarê Amezêxî yê navdar bi şopandina doza Kurdî bi giştî û yê Rojavayê Kurdistanê bi taybetî gotarek li jêr navê pêşekarî ji Efrînê re ye ey kuleyên rejîmê belav kir. Di gotara nivîskarê Amezêxî Yusuf Bûyehye de hatiye, hestên berpirsên PYD li ser xelkê Swêde piştî êrişa rêxistina Daişê ya terorî gelekî lawaz û nerim bû. û tevî ku Efrîn ji çend mehan ve ji aliyê çeteyên Erdogan rasî tawan û binpêkirinan tên lê tu daxuyanî li ser zarê berpirsên PYD derbarê wan binpêkirinan de derneket. û li hember de bi tenê êrişek hate ser bajarê Swêda yê Erebî PYD qîyamet rakir û dananî. Yusuf Bûyehye axaftina xwe arasteyî mejiyên zindî ne kesên lawaz dike û dibêje gelo Kurd çi sûd ji şerê Reqayê û Dêrazorê û Minbicê de dît û wê çi sûdê ji şerê Swêdê de bibîne. Ku ew pirs hîn hin kes jê direve û hin kes bersifan li gorî xwe jê re dide. Da ku ji aliyê kesên mejiyên wan hatine şuştin were pejrandin. Lê ya rast ew e ku tifinka bi kirê welatan azad nake. û ew kesên ku helwestên serkirdeyên PYD li Rojavayê Kurdistanê bi erînî dibîne ku bi ser Daişê serketine gelek ji wan re divê dakorassiyan zanibin. Bû numune şerê Kubanê. Serketinek bû lê piştî Kurd hatin cînosaytkirin û Ereb li şûna wan hatin bicihkirin û Kurdên Kubanê li Tirkiye û Ewropayê bûne penaber. Nivîskarê Amezêxî pirsiyar dike gelo Efrîna hatiye roxandin û wêrankirin berxwedana Serdemê bû, ji bilî ravandin û girtin û şopandina ku serkirdeyên PYD bi hemahangî bi sêxuriya û hawargiriya Sûriyê re derheqê welatiyên Kurd de radibin û li gor encaman ku tawanên PYD pê radibe ne kêmtir e ji tawanên rêxistina Daişê ya terorî. Gelo cihê baweriyê ye ku serkirdeyên PYD deverên xwe yên Kurdî di destê Daişê de bihêle û berê xwe bide beravaniya bajarên Ereban yên rejîmê. Gelo PYD guhdanê bi Rojavayê Kurdistanê dike eger bersiva hin kesan belê be komkujiya Kubanê ya bi destê Daişê ku hevkarî û hemahangiya PYD û PKK tê de hebû û pişt re afirandina şerê Efrînê bi mebesta guhartina demografiya wê deverê nexasin piştî revîna serkirdeyên PYD û PKK ji Efrînê û derxistina çekên giran hêştin ku Kurdên Efrînê rasî roket û mûşekan werin. Gelo li Kubanê û Efrînê ev serkeftin bû, navborî tekez dike ku ew serkeftin kete berjewandiya rejîma Sûriyê û şebîheyên wê de û bi tenê gelê Kurd xaka xwe derdan. û di vê serkirdeyên PKK yên ku slogana wan Partiya Pakirawanan bû, bizanibin ku şehîdên Birûmet bi niyaza serxwebûna Kurdistanê şehîd bûn. Ne ku bi bazirganî bi xwîna wan ji aliyê serkirdeyên PKK û kesên pê re wek alîgirên Şêx Alî û Hemîd Hejderwîş û rejîma Sûriyê û Îran û Tirkiye ve were kirin. Ji ber ku şehîd şehîdên gelan e, ne şehîdên partiyan e. Gelo partî çil serxakê li hember şehîdkirina bi hezaran biserxist. Nivîskarê Amezêxî herwiha di dawiyê de dibêje ku her yek ji Talibanî Öcalan, Şêx Alî, Eldar Xelîl, Salih Muslim bazirganên şerin û bi tenê barzanî nûnerê eniya rêzgarkirina niştimaniya Kurdistana azad e û aştî û selameta Kurdistanê di destê wî de ye û hêvî umîd li ser wî têne dayîn.